قونسلê giştî Brîtanî li Enqerayê paytexta Tirkiye ragihande ku cudahî di navbera YPG û PKK de tune ye û ew çek ji YPG re neşandine û naşînin jî. Qونسلê giştî Brîtanî li Enqerayê Richard Mora di daxuyaniyekê de dibêje ku çi ofîseke YPG home seredana wê kiriye. Wêneyên rêberê PKK Abdallah Öcalan li wan ofîsa bilind kiriye û tu ferq û cudahî di navbera wan û PKK de tune ye. Mora herwiha tekez kir ku Brîtanya tûçek û teqemenî ji YPG re neşandine û ew tenê bi operasyonên ezmanî di çarçoveya şerê li dijî terorê de alîkar bûn. Her di vê derbarê de balyozê Amerîkayê li Enqerayê John Bass beriya du rojan ragihandibû ku wîlayetên yekgirtî yên Amerîkayê tûçek û teqemenî çekdarên YPG re yên bi ser partiya PYD ve ji bo şerê Daişê neşandine. Bass herwiha tekez kir ku Washington li dijî her planekê ye ku ji aliyê çi grûpeke Sûrî be ku ermanca wê guhertina demografiya Sûrî dibin sîbera rûbrûbûna rêxistina Daeş ya terorîst de be. Wezîrê Derveyê Tirkiye Mewlûd Çavuşoğlu jî li ser vê yekê dibêje ku ew giringiyê didin daxuyaniyê vê dema dawî ê rayedarên Emerîkî û dixwazin ji wan bawer bikin. Li gorî Çavuşoğlu ku piştî teqînên Enqera û Stenbolê Amerîkayê helwesta xwe ya derbarî PYD de guhertiye û geheştiye wê baweriyê ku PYD dibin kontrola dewletên din de ye. Her di derbarî danûstandinên navdewletî bi PYD û çekdarên wê YPG re her du welatên Ferensa û Çîkê ragihandin ku ew ê tu etirafê bi ofîsên nûneretiya çekdarên YPG li welatê xwe nekin û etirafê bi rêveberiyên PYD li Sûriyê jî nakin. Nalîn Hesen, ARK.